Ger te bi hûrgulî behsa helmeta ku sibe biryare dest pê bike, hûn ê bi çi rengî dest pê bikin? Xelk eger bixwaze alîkariyê bike wê çawa alîkarî bike, pêşkêş bike? Kerem ka. Dem baş kekê Zinar, spas ji bo qenata Herkê ku ev derfet da me ku em karibin dengê xwe û miletê xwe bigihîne xelkê ku îro ev karîseta bi serê wan hatiye xelkê me yê Kurdistana Rojava li Efrîn û Cindêrisê. Sersaxiyê em ji malbatên şehîdan dixwazin û em zûtirîn birîndar û şifayê ji wan re dixwazin. Dilovaniya Xwedê li kesê ku çûye ber dilovaniya wî. Bi rastî ême wekî ku te dî Nûnertiya Ewropa berpirsê nûnertiyê çawa agahdariya me kir, me civîneke online li dar xist. Roja dinê me komîteya xwe li dar xist û me karîbû xwe hazir bikiraye ji bo ku em karibin vê alîkariyê zûtirîn bigihîne miletê xwe. Me komît ava kiriye li bajarê Vienna li Freineke du kesên Kurd in Doktor Ferhad Hacî Ebdulqadir û Kek Evîndar Omer wan mala wan ava bê ew Freina xwe ji me re vekirîne. Me sê roj tehdîd kiriye li Viennayê û li seranserî Nemsa jî wê tewasila me bi çi çikê cihê ku xoceyê me lê têne dîn ya jî hevalên partiyên li hundirê ENKSê de têne dîn em bi riya kontor riya riya telefonan me nimrê xwe danîne li ser nimrê komîta xwe danîne li ser ew ew sosyal medya li ser riya Facebookê me bela kiriye. Me gotiye kesê bixwaze istifsar bike ya jî nas bike tiştna bizanibê wê di riya nimreya me re telefonê veke em ê ji wan re bêjine aliya bêtir zûtirîn ku bigê me pere me bêtir hiştiye di warê pera de alîkarî. Belê. Yek keke zinar tedî Ewropa rewşa wê ne wekî. Mamoste Cuma Bêdir yanî bes li paytexta Nimsa alîkarî em bijin navenda sereke wê li wê derê bê. Ew yê dî jî di rêya peywendiyên telefonê vebê û online hûn ê alîkariya kom bikin. Erê rast e kekê Zinar, me merkez merkez li Vienna ye û li bajarê din ê we di rêya telefona re bê, bêtir te dî em xeberê dine hevde, em bêjine filan kes ber min ve bide, heya me hevdu bîne em ê ji ber heve bidin. Cê ku hevalê me lê hebin wê pere bigihêne hevalê me, cê ku hevalê me lê nînin wê di rêya telefona re me tewasul bê û di rêya konta re wê tewasul bê û înşallah em ê zûtirîn pera bigihîne miletê xwe li hundirê Efrînê û Cindêrisê. Baş e mamoste Cuma Elbêdê nameya nameya we weke xwecehiya ENKSê li Nêmse bo Penaberên Kurd yên Rojava miletê Nêmsa bi xwe çi ye ku sibe hûn ê dest pê bikin ku beşdarî bikin û çi ji wan re dibêjin? Nama me ji bo Kurdên li Kurdistanê her çi bi tevayî ku bixwazine alîkariya miletê me bikin li hundirê Efrînê û Cindêrisê bixwazine tawasulê bi me re bikin. Em hêvîdar in ku milet xwedî, em xwedî wekî xelkê li Ewropa, li bajarê Awstrîya dijîn, em xwedî li miletê xwe derkevin, em karibin bi zûtirîn va perana bigihîne xelkê bi hewce. Nza dengê mamoste Cuma tê birîn. Spas ji bo mamoste Cuma Brahîm Serokê Xwecehiya Nêmsa ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku bi min re bû.